Silav hevalên hêja ê Jiyan Kara îro 14 Sibatê ye û bi mijarekî gelekî şîrîn ve gelekî xweş ve hatim ser ekrana we. Heval hûn dizanin 14 Sibatê roja evîn û evîndara ye. Û em ê anaka bikevin nav gel em ê ji wan bipirsin. Gelo ji evîndarê xwe re, destgirtê xwe re diyariyên çawa girtine? Hûn dizanin bûye moda. Her kes ji bo evîndarê xwe, ji bo dilketiyê xwe diyariya distîne. Em ê niha ji wan bipirsin gelo çi difikirin? Çêdibe mijar xweş e. Ê daydê dengê ekranê xwe bilind bikin û ji bo pişkirtina me Vîdeoyê biecibînin like bavêjin û ji bo vîdeoyê teze jî nû jî bibin endamê rûpela me û a herî pêwîst zingila YouTubeê bîldirim û jî vê bikin. An jî haya we ji me tune. Heval hinek vîdeoyê me de heval Tirkî diaxivin gelek rexne tên dibêjin guro negirî reşo. Dibêjin Tu çima wan dikê heval û ê ku Kurdî zanin kêm in yani ji ber wê em em nabînin yan jî rastî me nenê ji ber wê. Çawa çêbû ew çunku? Şev dawetan te ye belê belê delalê keçik çima ditirsî. Kurdî zanin? Hiç bilmiyorsunuz. Kürtçe biliyor musunuz? Kürtçe. Hı hı. Vallahi sadece şey biliyorum. Şavara başı. Neden bilmiyorum. Şahi Bedo'yu tanıyor musunuz? Kimi hayır. Şahi Bedo'yu. Hayır. Jiyan Kara. Hayır. Oha Jiyan tanımıyor musunuz? Biliyorum onu. Vallahi ben şarkıcı değil mi ya? Yok. Harbi Jiyan Kara'yı tanımıyor musunuz? Ciddi misin? Sen nasıl tanımazsın ya Jiyan'ı? Kim? Biz bilmiyoruz. Ya dünya çapında ünlü. Yuh. Çi cahilen ya. Jiyan Nazakın. Hûn Kurdî zanin? Kavar kavar çavayı. Çi xweşik tu ya. Çi xweşik ya. Çi xweşik e nosa. Ne xweşik e. Xweşik e valla. Hûn her du dişibin hev. Em gundiyê hev in belkî. Em gundiyê hev in. Erê. Ez û gundiyê xwe em naşibin hev. Navê te çi bira? Navê min Kenan e. Kenan navê te? Tiliya. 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 Tilî ev e? Ne anlama heke diye vêca. Ha. Hûn ji ku ne Gever, Colemêrg? Mêrdîn. Xelkê Mêrdînê ne. Mêrdîn? Ha, min got qey hûn. Îro mijara me zanîn çi ye? Erê. 14 Sibatê roja evîndar a. Çi difikirî serê? Ya wala em ser 14 Sibatê em tiştekî min ne gorî xwe difikirin ya. Dilketê te? Erê. Ate? Ate? Ha ha min dehava girte. 14 Sibata Tiliya reş digirte. Ya wala 14 Sibatê ne de. De bêje ez sic nagrim. De bêje. De bêje biram te kujin. Ya wala belê jiyan ev 14 Sibatê navbera xwe de em gotin ne gorî me Kurda yanî em vê zehf çik nakin. Tu kêfxweş î ser vê mijarê? A jî kêfxweş im weke hev difikirin. Ne hewce. Ne hewce? Tirkî dibêjin ya bi kapîtalîzmîn oyunu. Tişteke weke wê ya ne hewce ye. Hema wisa. Hema wisa. Qet diyarî jê nabî. No. Tu? No. Silav. Jiyan kanala? Jiyan Kara. Jiyan Kara. E. İnternet yan YouTube. YouTube. E. Serçava. Spas maliyama. Yani hûn dibêjin em diyariya ji bo me ne rokê her roj e. Spas dikim. Spas xweş. Hûn bûne abonê kanala me? Em zû ve te guhdar dikin. Wele spas xatê we. Çi şirîn in ya. Gundiyê min aha şirîn in na. Silav. Silav çawan in? Spas serçavet çay. Silav. Silav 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 silav. Ez Jiyan Kara. Vir rast ke. Heval ez vî kesê nas nakim. Evan her du kese hevalê min in. Merhaba. Merhaba. Ben Kürtçe bilmiyorum ama. Tamam. Demek istersiniz. Bugün Ne ne evet nizam. na na ya war nebêje. Tirk jî insan in canım. Ne abi ne insan. Aa senin var. Na na ev jî insan in. Cînarê me yê Tirk jî hene. Aynen biraz. Sinem. Evet. Sevgililer günü hakkında ne düşünüyorsun? Ay sevgililer günü hakkında çok güzel şeyler düşünüyorum. Böyle ev alsın, araba alsın, çiçek alsın, böcek alsın ama balık almasın. Sevgililer gününde sana sevgilin balık mı aldı? E ya kendine balık alıyor sürekli. Evde iki tane akvaryum var. Kimdir? Ne? Kimdir tanıyor? Serhat, aa, sen evde var ya akvaryumdan yer geçilmiyor ya. Ya Ya. tıka tıka fedinak yani şey jingera masiya digre. Oğlum masi şey Abi mahsurun de. Masirın da. Mahsur tabi. Avna fam nakin. Masiya dixuy. Sinem evde Ha, aldığı anladım. balıkları. Pişirip yiyor mu sonra? Ya hayır ya eskiden balık tutuyordu. Hani iyiydi en azından onunla rakı balık falan yapabiliyorduk. E bunda hiçbir şey yapamıyoruz Nerede, sadece nerede, bakıyoruz yani. Nerede, Olmuyor nerede? böyle. Bira navê te çi ye? Rakit be ya. Navê te çi ye? Raqî? Navê te çi ye? Rakı. Raqî. He. Yeni raqî yan jî? Boğma rakı. Hakikat navê te çi ye? Habib. Habib. Derkê te he? Çava? Destgirtê te. Sevgili. Ev çiye? Manita. Ev çiye? He, flört. İşte İngilizce ne biyazın zanım çiye abi. Kî verat ke? Koro vallahi tipa te avan çavan çavê tolaza ez zandim ez. Tapsa rüya başı. Hatine. Ne abi? Herkes hemû kes verat ke bitine ya. Dest te derheqê 14 Sibata çi difikirî? Yani dilketî te tijir diyariya digirî? Abi ez vega çiştek işte rabejim. Beriya dibe 14 Sıbat her 13 Sıbatê perêm tine ez ders derdgirtiye xwe diberdim ez nizanim 14 Sıbat çawa ye min nedîtiye 14 Sıbat. 15 Sibatê şuna sa E 15 Sıbat jî ji xwe tu zanî kîjan roj e piştî wî rojê ye dibêm bila ew roj jî vala mîne e piştî wî rojê. Tiştê aha keçik no bax avan zilam çawa dikin zanî 13 Sibatê dev ji we berdin 15 Sibata disa peyam davêjin ez poşman bû. Na abi 15 Sıbat roja reş e ez nikarim ew kim. Ew jî çê nabe. Ha. E. E rast e. 16 Sıbat. 16 Sibatê. E 16 Sıbatê em dîsa bi ev re ne. E Xwedê avî 14 û 15 xirab bike. Erê yanî Xwedê wan xirab. Ta nekat xwazin ser ekranê me peyam bidî ciwan. Dixwaze ji wan re bê çi derheqê 14 Sibatê de. E, Roja 14 Sıbatê ez tine me. Tenê 14 Sıbatê tine me. Roja dina wekî dî ez her roje me û ereba min jî tine, xêniyê min jî tine. Elvan dera tola sola zigerim yanî. Kêva ji tola zere were. Ê la ka kê te çi bike? Çawa kî ji min eko eko heta vega kirine çi ji min kir? Spas. Spas te ser çava. Balık nedir ya? Bence de ya balık nedir ya? Varoş ya. Kedi kedi. Pişika bigire pişika jara. Dibin keçik ji pişika hez dikin. Miau. Em mela bipirsin. Keçik çima ditirsî Ne ez xortim tu qîzî Şev daweta me te ye. Zarê xelkê ne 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 Dengê def û zirnê ye. Hay. Merhaba. Merhaba. Küçük. Evet. Kurdî zanî? Türk'üm. Türk müsün? Evet. Aa ben seni Rus sandım ya. Yok Türk'üm. Ne haber? İyiyim siz nasılsınız? Teşekkürler. İsim neydi? Gamze. Gamze. Gamze sevgililer günü hakkında ne düşünüyorsun? Sevgililerim hakkında. Sevgililerin hakkında değil, sevgililer günü hakkında. Sevgililer. Senin sevi senin, senin sevgililerin mi var? Hayır. Bir isim ver bize ya. Kim bunlar? Bir tanışalım. Hayır sevgililer günü bence çok saçma, gereksiz. Hiç kutlamadım hayatımda. Kutlanmasını da doğru bulmuyorum. Bence çok gereksiz. Sevgilin var mı? Yok. 3 yıldır yok. Bu bir drama ama ya. Ben Ponçik kalbim paramparça ya. Benim de paramparça ama yapacak bir şey yok. Olsun yine de olsa da ben kutlamam. Siz de kutlamayın. Zaten kutlayamazsınız çünkü sokağa çıkma yasağı var. Artık bakkal amcayla kutlarlar. Biz genelde Kürtçe içerikler çekiyoruz. Kürtler hakkında ne düşünüyorsun? Hiç Kürt arkadaşın var mı? Var tabii ki de çok var. Çünkü ben Fatih'te yaşıyorum. Hani orada çok fazla Kürt var. O yüzden çok fazla da arkadaşım var. Ben ayrımı doğru bulmuyorum yani. Bildiğin bir Kürtçe Neyse. kelime. Ee, seni seviyorum vardı ama unuttum. Ha? Unuttun mu? Evet. Ecite hazlıkım. Bir unuttum. Gitti. Söylüyorum ya sana ecite hazlıkım. Ama onu telaffuz etmek çok zor. S, I am, Ez, jite, jite, hazlıkım, hezdikim. hazlıkım, Hezdikim. jiyan. Jiyan ne? Sizin Benim ismim. iyi günler. Teşekkürler. Hevallo mizgin we nivîskarê Kurd û navdar Masar Kara belê apê min Masar Kara pirtûka pirtûkekî nû derxiste. Silav bira. Spas çawî? Sağ ol, spas navê te çi ye? Navim Ömer. Ömer derheqê 14 Sibata çi difikrî? Roja evîndara sevgililer günü bêjin ya. Valla sevgiliye bütüne ya. Ji kî pirs dikim dibe tine ma hûn vira dikin an jî rastî tine. Ya valla he bu dibe korona tavında bune. Çima? Em dikarin derkevin derva. Maske ji ber rû me kes me nacî nake. Yani. Gu hev ya te jê şim girte yani berê te ji te ji dilketê xwe re berê te çi digirte? Ya min digot ez ji te hez dikim. Hema ew xwast. Û min jê re hediye dikirî. Çik mesela? Ana ka ez dergîsî te me te ji min çi bigirta? Wala min gul digir gul dibir ji wan re. Hema ew xwast. Û em çûne restorantê me çay dixwar. Em çûne sahîlê me digeriya. Baş e. He. Te ana ka dixwazî ê ku me dişopînin ji wan re bêjî çi? Ê me dişopînin eger dilgirtiya wan hebin, sevgiliya wan hebin bila li wan baş birênin û roja sevgiliya de bila kêfa wan bînin ji wan re gul bibin. Bila ji hev hez kin. Bila ji hev hez kin. Spas bira. Spas Malyava. Belê hevalno ji hev hez kin bi rastî cîhanekî jiyanekî ev xwe qilêr da tişta herî xweş hezkirine evîn û evîndariyê ye. Ji hev hez dikin ez çawa hûn ji hev hez dikin jî dev ji hev bernedin. Ha min digote çi? Hevalno nivîskarê herî hêja, herî mezin û navdar Masar Kara Spas bira. Masar Kara yanî apê min. Belê belê apê min. Ew jî wekî min karizmatîk, xweşik û delal e. Apo ez têm dest te. Masar Kara pirtûka xwe ya nû derxiste. Spas bira. Navê pirtûka wî Kêra Ko ye, roman e. Te xwendiye? Heval ez ê demek nêz ez ê pirtûka wî ew bikeve destê min ez ê pirtûkê ji ravî we bikim. Pirtûk hema hema ew ê li hemû pirtûkxana de heye. Li hemû pirtûkxana de heye. Spas. Hûn dikarin temîn bikin. Demek nêz ew ê were bikeve destê me jî. Werim. Gavek ez werim gavekî tu were. Man ket Îran e, Îranê me. Ha, tu Kurdê Îranê? Erê, Kurdê Îranê me. Rojhilat. Erê, wala Rojhilat. Tu ji ku derê Rojhilatê Kurdistanê? Urmiye. Urmiye. Erê. Urmiye, Urmiye. Ye, lê bilê gulê, lê bilê gulê, lê. Dêxim, ha naxwaze. Na, na, navê te çi ye? Ramîn. Romîn. Romîn, tu çi dikî li vir? Xwedê dişixulim. Li vir dişixulî. Te terê Urmiyê. Çan? Terê Urmiyê. Rojhilat. Erê. Diçî yan ne wisa? Belê belê diçim. Çawa xweş e? Bo xweş ne memleket e, bo memleket xweş ne. Heval ez bêjim eger ku Kurdistan azad ba di Kurdistan de cihê herî xweş Rojhilat e. Yani hem çanda gelê me Rojhilat, hem hunera wan û hem erdingarî xwezaya wî bi rastî pir pir xweş e. Ez gelekî dixwazim werim wir. Wala vera em te mêvan kin. Wala çê dibe cano. Wala Urmiye gelî xweş e. Ev nexweşî qediya em ê hemû devera bigerin. Cano te got navê min çi bû? Ramîn. Ramîn, dilkêta te heye destkirte te? Ne. Got hebiya te jêr çi bigirta? Yani diyar îro te roja evîndar e. Şubatê erê. 14 Sibatê. Erê wellahî çi bêjim kolyek tişke wisa. Gulek, gula sorek. Gula sor. Li Urmiyê hûn çawa pîroz dikin? Têkiliyê we çawa ne? Urmiyê jî kafe mafe hene dibine kafa re. Kafa tiştê wisa mesela bo hêdelek êşya dikirin. Tiştê wisa da mesela kolye ne. Spas dikim. Spas abi. Serçava. Kurd zanî? Zanim zanim şivê şivê her tişkî zanim. Dilkete te? Dilketim yani ez aşiq im. Aşiqê kî? Hero aşiq im. Aşiqê kî? Aşiqa çavê te me keko. Oo Amed. Spas dikim bira. Hevalê nêja anaka daxwazek daxwazek min ji we he. Belê vîdeoyê me gelek tên temaşe kirin lê hima bi gorê dilê min nîne. Yanî em bi milyona kurd in lê hima bes vîdeoyê me gelek kêm tên temaşe kirin. Yanî gerek em daha pir werin temaşe kirin, daha pir kes me nas bike, daha pir kes dengê me bibîze. Ji ber wî ez daxwazek min ji we he. Ji bo pêşkirtina me hem bibin endamê rûpela me, Zingila YouTube vekin a her pêwîst jî me li ser storyê xwe parve bikin. Li ser Instagramê me parve bikin û Jiyan Kara etiket bikin. Jiyan Kara jî ez im. Çê dibe? Law çinanê xweş e li vir. Hela were. Avana şima hane? Abi vana maqanê tezene. Usta çawa başî? Rinde hûn çawa ne? Dilkê te he? Dilê min di yekî de hew min berda. Çima? Wellahî pere, perê me tine. Çima? Çima devlet devletê be pere tine, cem jî pere tine. Em sê milyara dişxulin em nikane xwe mêze kin, em nikane bizewicin, em daha çi bikin? Perî te tine keşke dev ji te berda. Erê ki bona pera ye, miliyek li di derekê dî welatekê dûr. Li welatê dûr dî ama new me berda. Çima? Çima wellahî ki derdê pere. Ax çavê pere kor be. Wala çavê pere kor be. Xadê xadê di derdekê daye me nede kesî. Wellahî hîn derdê te zor e. Zor e. Ya kurmac gi feqîr in, gi yêtim in, bê pere tiştek newye vî dinê. Ha. Te te dilê me îşande. Xadê li we razî be. Derheqê 14 Sibata çi difikirî? Sevgililer günü ya. Ama ne ji me re ya. Ya li bo cîhanê pîroz dikin ê me roja sêva mixikrêj e lê bes yani her kes hemû kes 14 Sibatê jî pîroz dikin. Ti dilkê de xwe re te diyarî te girtiye? Xwedê me me Qibrisê ez ji wî lê Îslamê xwe dibêjim. İnşallah wê cem min em ê hebînin. Kurdî zane? Ew jî Kurdî zanê. Ê baş e. Te çi difikirî? Ya Kürtçe pek fazla bilmiyorum o yüzden konuşamayacağım. Türkçe konuş. Türkçe. Tamam Belçika'ya çok selamlar eşime buradan Ferhat'a. Sayın Ferhat Orak seni çok seviyorum. Şöyle kalp de yapayım. Ne haber? Hay gelsene bir dostum. Ne haber? English. Kurdî zanî? Du speak Kurdish? English, English. Not Kurdish, not Eng- English only. bye bye. Thank you. Maşallah qasê kerek ye. Îro 14 Sibat e, roja evîndar e. Derheqê de çi difikirî? Rojek boş e ya. Ji Çima dilket ne? Na ya ji bo me îşiyan boş e em sibê heta êvarê dixebitin zor e ya heyat ji bo me jiyan zor e. Apo navê te bi xêr çi ye? Navê Bayram. Kekê Bayram tu qe ji jina xwe re hediya digirî diyarî? Digire. Çi digirî? Çi qedan ye? Çi qedan diye? Gustîl be. Yani te en son te jê re çi girte? Roja mesela te roja 14 Sibat yan jî roja sêva mixikrêj. Wala ez îsa em bên dorî me xewe de em niha qurbetiyê ne me çend hesanî. Ana ka got tu çû gund, tu çû welat. Te jê re çi hediye bigirî? Ez heta biharê naçime welat. E ew ça tu biharê çû te çi tê jê re çi bigirî? Qet tiştekî no. Qet tiştekî nagirî? No. E te teze ku ez digirim? Na laqediyê xwe ke. Ya hinek hene dibêjin zilamên Kurda romantîk nînin û ji jinê xwe re hediye nagirin, diyariya yanî diyariya nagirin. Rast e? Wala kurmanc gelekî digirin tînin jî. Yani tu romantîk yan ne romantîk î? Romantîk e. Romantîk î? Ya tu mesela çawa romantîk î tu çi dikî? Çi dikim? Mer hev re baş bû, qedê hev girt. Mesela her re hediya stan ewa temam e. Ê tu te got ez hediye nastînim? Ê vî qasî ye xwedbetiyê me ez ê ku bisînim. Ew ça tu jû tê jêr çi behere? Tê gulekî, çiçekekî, dêrîkî? Em çiçekekî behere. Çiçekekî. Kijan çiçek beybûn? Çiçekeke ew gul sor. Sor. Ê spas dikim. Ez têm ez têm her du çavê te yê romantîk. Çavê min î. Spas. Çi şirine. Kekê kar kar. Çawayî baş î? Saxbî spas. Hûn çanin baş? Saxbî spas. Tu derheqê 14 Sibata çi difikrî? Wala 14 Sibat heqa ne rojekî be, heqa her roj be ji bo jina. Ji bo jina? Erê. Ma ji bo mêra? Ji bo mêra tine. Çawa tine? Tine. Ma tu ji dilketa xwe re tu Heqa her roj be, ne rojekî tine be. Ha. Ya peki tu dilketa te he? Çawa? Dilketa te destkir destkirtiya te. Heye. Tu qe jê re çi digrî mesela diyarî miyarî tu jê re sürprîz mürprîz dikî? Wala carna dikime. Carna. Erê. Mesela çi digrî? Gul, hediye. Ew jî digire? Ew jî digire. Ê baş e. Ta dixwazî jê re çi bêjî? Em çi bêjin? Em dibêjin mêrên Kurda li jina xweyî derkevin, heqê wan nexwin. Spas bira. Ez jî dibêjim bira jin li xwe xwedî derkevin, heqê xwe nedin xwarinê. Îro ez li dev dorê xwe çawa kînga bigerim, yekê dirêj yekê terikî tê pêşiya min. Bej de wan di metro ye. Xelet fehm nekin. Ez jî têra xwe di metro me yanî ha. Pişo. Tirsiya ji min. Pişo. Heval li ser Instagramê peyamên gelek xweş dinê. Do peyamek hate. Hevalek ji min re gotibû kekê jiyan ez hingî te nas dikim me vîdeoyê te temaşe kiriye. Cara yekem eva 22 sal e min xewnê bi kurdî dîtiye. Tiştek gelek xweş e. Em digihîjin armanca xwe belê. Welay me zewcandî mamoste. Ew fert dike ma. Ma ew îşa min dest jê kiriye yanî. Yanî kapîtalîst tiştê kapîtalîst yanî. An jî ji bo diyariya nekir wer dibêjî. Rast dibêjim yanî tiştê kapîtalîst ji bo kapîtalîst ev tişt hatiye riyê dinyê. Yanî ji bo min roja evîndara her roj e. Ê ku bixwaze her roj roja evîndara ye. Ê ku dixwaze Rêya kapîtalîsta here bira çardeh Sibatê bira roja evîndara bike. Çardeh Sibatê boykot. Boykot aynen. Spas. Spas xweş. Serçava. Hevalên hêja em hatin dawiya. Video xwe. Bi rastî ew şa me kişand ez gelek kêfxweş bûm. Ez hêvî dikim ew şa hûn jî temaşe dikin hûn ê kêfxweş bin. Ji bo pêşketina me bibin endamê rûpelê me û ji bo vîdyoyê nû jî zingila YouTube ve bikin. Heya vîdyoyekî dinê bibînin xêr û xweş da. Xatirê we bêriya me bikin em bêriya we dikin. Silav.